Deqakê bisekinin xwişk û bira. Deqakê bisekinin ji kerema xwe re. Deqakê ferq. Êvara we bixêr xwişk û birayên hêjayî delal. Ez hêvî kim hûn tevde baş bi rehet bin. Agirê xwe ji hev kişanî we bidim. Deqake ser xetê bin. Çavê we tev de maç kim. Dengê min xweş tê birano. Ez hêvî kim hûn ji min re bêjin bê ma deng xweş tê ya na. Çavê we maç kim gelek spas. Belê. Êvara we tevde bi xêr û xweşî bê xwişk û birayên hêja çavê we tevde maç dikim. Lolo gelek spas bi xêr hatin. Mîlan bi xêr hatî. Serçava Iraqî Xerîb, Serçava birakim Cûdî Hesen, Jiyan Armanc bi xêrê Xwedê ser çavê min. Ez hêvî kim hûn tevde baş bin. Deng baş tê, gelkî baş e. Tonî Civanî Serçava, Muhsin Kofî. Gelek spas birako bes dem wekî zengil e deng wekî zengil e çavê te maç kim bes dem navê te xweş e Dîno serçava birako Metîn bi xêrê Xwedê ez hêvî kim hûn parve bikin birayê min tem hebikî ji xwe re zêde bibin û em ji xwe re bêtir karibin em sohbetê bikişînin îro mijara me mijarê girîng e di nava miletê me de ku Ku gelek cara tê gotin û gelek cara tê xuyakirin û mixabin miletê me hej hej gotinê xwe nina. Gelek gotinê dijmin û neyar ku ketine nav me û ferqiya di nabeyna Allah û Xwedê de em ê îro li ser biştexlin. Em hêvî kin hûn parve bikin. Li cem xwe hûn ji hevalê xwe re bêjin, ji dostê xwe re bêjin û ji wan re bişînin birayê min. Ta birader bên tevayî me bibin, ew jî karibin bi me re sohbetê bikişînin ê gelkî xweş bê. Kêfa me tev de ê werê. Pirs û pirsyarê we ku hebin, birakê we Qehreman Êzîdî cewen û berren û behren karê bersiva hemû tiştî bidê. Bêja, ne ya hemû tiştî lê bêje karê. Îro Îbrahîm Biro dibêje şerwanê pkk di Rojava de paş e. Pkk dirê derê Rojava pa ye. Nizam te çi daniye birayê min? Mijara me ne birayê min tirwa. Bila xwe ji birayê min jehr û vekin. Tam hêdî hêdî çixarakê vexwin û çakê jî vara vexwin heta ku mihebikî miletê me bigihê hev, em ê şevbêrekek xweş bi hev re derbas kin. Ya û li hêviya biraderkî ma got bihata min ê bi rastî wek bernamejkî xweş ez dixwazim çêkim. Ji destê min bihata hin li pişta min hebûna min ê wek televîzyonkê ew bikira zanê ser youtube. Mêvan ez dixwazim bînim got karibim yanî mêvanê xwe bineqînim ji xwe re ez dosêka rojê hazir bikim amade bikim û ez bînim em munaqeşê bi hev re bikin bi hev re bidin û bistînin wekê tîcahekî muakis em ji xwe re çêkin ê gelkî xweş bê. Û ez birakê we ma. Ji fitna wilo re ez gelkî jê hatî ma. Stream yet. Nizanim navê çi ye birayê min Nerîn ez û tu. Ev tu dirketî keçik ne te navê xwe kiriye ez û tu newlo. Ana amelt şerh ala piçik ronahî. Ala piçik ronahî. Ev kî ye birako? Ew ala piçik ronahî. Ev ne birakê min bavê Hîldaya. Melik Işık na birayê min na. Ana bavê Hilda, Reî ena we ente. Çavê te ye nerîna, nerîna okê okê. Fêm kir bavê Hilda tu bi xêr hatî kezebab no çawa nî. Sêvî kim tu baş bî. Kuro ma me das destê te jî te jî xwe xweşik li me nekir xwedî. Te jî ihmal kiriye bavê Hilda. Rexna min jî li te heye birako. Allah kitêba destê min ez ditola. Yani بس البرنامج سهل لا تحجج. Ê ka got tu carkê bihata cem min bavê Hilda. Te bernamec ji mir da xista birakê min Zîlan gozê bê min qurbana çavî me qey wextî nine Zîlan. Bi rastî Zîlan jî heyate xortikî gelkî hêja ya. Hûn agirê min bînin. Hûn agirê min bînin bê me agirê min çawa ya. Belê birayê delal, xwişkê hêja, êvara we bi xêr û xweş û geş bê. Em ê dest bi civata xwe bikin. Em ê îro ferqiya nabeyna Allah û Xwedê em ê biştalin. Gelkiş biraderê me tim û daîm navê Allah li ser zimanê wan e. Yan ê bê înşallah, yan ê bê elhamdulillah, yan ê bê sibhanallah, yan selamu aleykum, yan jî merheba. Heta bi ser zimanê min jî tesîr li min jî hatiye kirin hê gotina merheba li ser zimanê min jî carna maye. Ez ê hewl bidim ku ez wê jî ser zimanê xwe bavêjim birayê min. Ber silavê me û zimanê me Gotinê me bi zimanê me bin û sonda me bi zimanê me bê û diayê me jî bi zimanê me bê çêtir e bi zimanê xelkê û rabin bi zimanê dijmin û neyaran biştexlin. Çima dibêjin La îlahe îllallah? Wexta ku dibêjin La îlahe îllallah mana wê ti îlah, ti xweda ji Allah bêtir, zêdetir nina. Ew bi xwe ti kesî qebûl nakin birayê min. Ne xwedayê me qebûl kin. Ne Yezdan qebûl dikin, ne Ahûremezda qebûl dikin, ne gotê Îngilîziya û Ewropiya qebûl dikin. Yanî ti Xwedayî qebûl nakin ji xeynî Allahê xwe bes Allahê xwe qebûl dikin. Û me jî gotina vî Allahî kiriye devê xwe lê Allah qatilê me ye û dijminê me ye ev 1400 sal li bin navê Allah de em tên kuştin, ev 1400 sal go mala me li bin navê vî Allahî de tê xerakirin birayê delal xwîşkê hêja go ferman û qetiliyam li ser navê vî Allahî li me tên rakirin heta niha jî em dibakin û em dibêjin Allahu Akbar Subhanallah yan Maşaallah yan Elhamdulillah. Birayê delal, ferqiya di navbeyna Allah û Xwedê de gelkî heye. Xwedayê me negotiye serê xelkê jêkin. Xwedayê me negotiye şûrê xwe bikin destê xwe û ji me re herin şer bikin ê ku baweriya xwe bi mineyîne serê wî jêkin, zarokê wan bikin ebîd li ber destê xwe, jinê wan tecawiz bikin, keçikê wan ji keçikanî bixin û xera bikin û zilamê wan bigurînin. Allahê me Allah Allahê wan gotiya, Ê ku bahweriya xwe bi min neyne, Qetla wî helal e, kuştina wî helal e, wî bikujin. Xwedayê me ev tişt negotiye. Xwedayê me negotiye herin welatê xelkê talan bikin. Xwedayê me negotiye maf û heqê xelkê ji xelkê bistînin. Xwedayê me negotiye lewitî bin û bi zimanê xwe tenê bêjin bêpaqijî en-nezafa mînel îman. Birayê min. Xwedayê me gotiye bi emelê xwe, bi fikrê xwe, bi karê xwe, bi rêya xwe, bi danûstandina xwe, bi însaniyeta xwe baş bin, paqij bin, bi cesedê xwe jî baş û paqij bin birayê delal. Xwedayê me negotiye ma herin Hurmetê ji ti kesî re negirin. Xwedayê me negotiye got çûyî welatkî tu hurmetê ji wî welatî re negirî. Xwedayê me negotiye ma got hurmeta însaniyetê yan hurmeta heywana hurmeta dar û bistana negirin. Di welatê got navê Allah desthiladar e di wê derê de heywan nikarin bijîn. Li welatê got Allah desthiladar e di wî welatî de dar û bustan nemane birayê min. Tên şewtandin, tên qirkirin, çi xweşiya di dinyayê de heye tê tinekirin li wan welatan. 54 dewletê di bin navê Allah de got hene, ew 54 dewlet got bi destê hemiçka bihata, niha hemiçkayê baz bidaya bihata ber destê Mesîhiya û xulamtî li ber destê Mesîhiya bikirina birayê min yan jî parsek li ber destê Mesîhiya bikirda. Heta bi şêxê wan û melayê wan û dîndarê wan jî go nexweş dikevin, go ne ji derman û derziyê welatê kafira bê wek ew dibêjin, rehet nabin. Tim û daim dibêjin miletê xwe bêjin mêza deviha yan mîza hêştirê vexwe û nê rehet bibin. Lê wexta ku ew nexweş dikevin, tên Brîtanya, tên Berlînê, tên Stockholm, Tên welatê kafira we ku ew dibêjin xwe li ber destê wan îlace dikin. Welatê ku Allah desthiladar be di wê de di wan welata de xêr û bereket nina. Devera ku Allah desthiladar be di wê derê de ji şer û qirkirinê û pevçûnê û bêxêriyê û nebaşiyê û bindestiyê û nexweşiyê di wan welata de nine birayê min. Welatê ku di bin desthiladarê Allah de be Bi rastî li wê derê mafê însan e û mafê heywan e û mafê daristan e û mafê her tiştî tê xwarin û tê kuştin. Ê tim û daîm ê bi qewet yan ê qelew zora ê zeîf dibê û ê zeîf bindest dike birayê min mafê wî dixwê. Li wê derê de dibêjin welatê Xerbê welatê kifrê ya zina li wê dê heya. Wego zinatî li welatê Allah çê dibê li wolefan welata çê nabê. Birayê min ne heywan ji destê wan filitin, ne zarok ji destê wan filitin, ne jinê xelkê ji destê wan filitin. Ji xeynî kuştinê ji xeynî kuştinê û talankirinê di çavê wan de Tu nabîne birayê min xwîn ji devê wan barê. Xwedayê me Xwedayê xêrê ye, Xwedayê başî ye, Xwedayê qencî ye, Xwedayê qelemê ye, Xwedayê ilm e, Xwedayê zanebûnê ye, Xwedayê xêrê ye, Xwedayê başî ye, Xwedayê bereketê ye, Xwedayê her însanekî ku ji rêya başî û rêya qencî û rêya camêrî dimeşê Ev Xwedayê me vî tiştî ji me dixwaze. Xwedayê me nabêje rabe şerê dinyayê û alemê bike bê hurmetiyê ji dinyayê û alemê re bikire. Xwedayê me negotiya birayê me ez nayêm Facebook birayê min. Nalet li Facebook bê. Kêfa min ji Facebookê re nayê. Facebook bûye malpera şehada, malpera însanê ji Xwedê re ne lazim. Ber Facebook ji Allah û qewmê Allah re bê. Ez ê di YouTube de bim. Ê ku kêfa wî ji min re bê birayê min ê were di YouTube de li min bihesê. Û ê got kêfa wî ji mir newê birayê min ber herê ser Facebookê ji xwe re li Facebookê bihesê. Ma îhtîramî ji camêrê got kevin Facebookê got bi camêrî diştexilin û başî nerîna xwe dibêjin. Ez jî gelek sala di Facebookê de bûm. Lê ez nikarim hero bikevim Facebookê ez rabim malperkê ava bikim û bilind bikim bilind bikim malpera min ji televîzyonkê qewîntir bû Facebook got tirq û malpera min şewitandin. Birayê min, ji ber wilo. Em ê dîsa vegerin ser mijara xwe. Qurbana çavê we. Em, wek miletê Kurd, wek miletê Ezdayî, wek miletê agir û rojê, wek miletê nûrê, ê me Xwedê Xwedayê me ya. Mirîkî, me mirê li ser deynin inne lillahî we inne lillahî êdî raciûn tişkî wilo bêjê. Elmuhim birayê min, hûn jî zanin Ez behsa çi kim? Baş e çima tu nadeynê tu nadeynê tu nabê Xwedê da û Xwedê bir? Çima tê deynê Inne lillahî we inne îleyhum raciûn? Çima tê vê gotinê binivîsê? Çima tê bi Allah sond bixwê? Çima tê bê maşa Allah? Çima tu nabê şikir ji Xwedê re? Çima tê bê sibhanillah? Çima tu nabê sibhan ji Xwedê re yan şikir ji Xwedê re? Çima tu nabêjê roj baş? Çima tê bê selamû eleykum? Çima tu nabê dem baş? Ji bedila ku tu bêjê merheba? Çima diayê te û nimêjê te yê bi erebî bin? Çima Xwedayê te yê ereb ê? Çima gotinê devê te de hemû çikê erebî bin? Ma îhtîramê ji camêrê erebê bi şeref re ê namûs re. Em ne em ne li dijî ti qewman a. Lê ew qewmê ku me qebûl nekê û ew Allahê ku me qebûl nekê bi innu qewmil kurdî minel etqewmi cin birayê min. Bi innu qewmi cin birayê min ew Allah ji me re ne lazim a. Qewmê wî Allahî me qebûl nakê. Me miletê ku vî zimanî diştexilê qebûl nakê. Em di çavê wan de kafir in, em di çavê wan de zarokê cinan a, em di çavê wan de qereçîn a, em di çavê wan de bê welat in. Ev 1400 salî ku di bin şûrê wî Allahî de keçê me tên tecawizkirin, zarokê me tên ebîdkirin birayê min. Zilamê me tên kuştin û tên gurandin, welatê me bi destê wan hatiye dagirkerkirin, mala me bi 1400 salî hatiye xerakirin û bi zorê jî sê ribê ji me anîne ser navê Allahê xwe kirine ebîd ji xwe re. Wek mesela Hişyar Zîbarî gotî, Got heger Kurd zimanê xwe li kevirê Meke û Medîna bidin û bi zimanê xwe kevirê Meke û Medîna paqij bikin, Û heger bi hezara Selahedînê Eyûbî rehma Xwedê ne lê bê na me de çê bibin û heger nizam çi bikin û nizam çi bikin û nizam çi bikin go misilman me qebûl nakin misilman. Vî camêrê zana, vî camêrê go têgihiştî, vî camêrê dinyadîtî û siyasetmedar go niha di welatê misilmana de tiştikî bûye tiştikî mezin vê gotinê bêje heger nedaya dilê wî ev gotin nagot birayê min. Çima em ji xwe re fêm nakin? Çima em dev ji Allahê xelkê berdadin em nadin dû Xwedayê xwe? Çima em ê berê xwe bidin kevirkî reş û çima em berê xwe nadin roja xwe geş birayê min? Çima em cerg û bergê kurdî li jin û pîrekê xwe nakin, li hevjînê xwe nakin? Çima em ê rabin hîcab û nîqaba ereboşka bidin serê pîrekê xwe? Çima em ê bidin pêşiya dijminê xwe û em ê bê em fîdaiyê we na Welew dijminê me me qebûl nake û dijminê me tim û daîm pêl me dike mala me xera dike. Sebeb ji bona çi ye? Çima nimêja min ê bi erebî be? Çima zewaca min ê bi erebî be hekes bizewce? Çima fatîhekê ê bên fatîhek erebî go sêr bê miletê me ji wê fêm nake jî bes ma ketiye ser devê wan. Wê roja me dayikek dît emrê wê ketiye 60 û nizam çend salî go ev 50 salî nimêj dike. Nimêj dike ji mir got min wo dayê yadê ka ji mir bêje tu çilo nimêj dikî. Birayê min nizanîbû çi bêjê. Nizanîbû çi bêjê bawer bikin ji Xwedê ew nimêja ku 50 salî dikê du gotin ji wê nimêjê fêm nakirin û du gotin jî serrast nagotin. Baş e ber nimêja me bi zimanê me bê. Heger tu însankî nimêjkarî bi zimanê xwe nimêj bika. Heger tu însankî dîndarî bi zimanê xwe dîndar ba. Heger tu ej welatê xwe kê û ej axa xwe kê û ej zimanê xwe kê, ber hemû tişte bi zimanê te bê ne bi zimanê xelkê bê. Ne hewce ez pêxemberkî ereb bikim pêxember ji xwe ra. Ne hewce Allahkî ereb ez bikim xwedak ji xwe ra. Ne hewce ez rabim remz û rumûzê xelkê ez bikim ji xwe ra remz û rumûz û ez rabim xulamtiya wan remz û rumûza bikim birayê min. Heger tu kurd î û tu serbilind î û tu însankî kurd kurdatiya xwe gelkî difikirê û tu eşq kurdatiya xwe kê, vegera, vekere ser nerxê xwe yî rastî birayê min. Veger ser kurdewariya xwe, ez wek însankî êzîdî ez nabêjim te were bib êzîdî. Qoça te li çiyayê Qendîlê, ne û ne bi êzîdî, ne û ne bi mesîhî, ne û ne bi tiştek birayê min, Kurd be, bi zimanê xwe biştexile, bi zimanê xwe sond bixwe, bi zimanê xwe nimêja xwe bike, bi zimanê xwe dua xwe bike, bi zimanê xwe zewaca xwe yan mehrkirina pîreka xwe li xwe mehr ke birayê min. Wexta got tu berxikî gurînê, got tu bê biya destûra Xwedê, misilman dibê na heram e. Lê got te got Bismillahirrahmanirrahîm helal e. Ka ev qanûnê di ku derê de ye birayê min? Kujan Xwedê gotiya. Û ya di dua jî em dibêjin bi în wexta tu goşt bixwî, tu bêya wele bi Xwedê goşt guneha. Heqekî goşt nexwar yek heywan e negurînê. Ê bê çi? Ê bê mane Allah qetla wî helal kiriye. Allah ji ku dê bi te re ştexiliya û ev kujan gewada go qetla van heywana helal kiriya gotiye rihkî bikuje ta ta rihik karibê bijî. Yanî ev exlaqê pîs kirine serê me, ev tiştê pîs. Ez ne li dijî we me, yanî em jî goşt dixwin, em elimîn, em wilo rabûne ne ser xêrê, xwezî min xwezî min goşt nexwara, xwezî min karîbû axwe. Lê laşê min elimî ye. Yanî li Çînê hemû tiştî dixwin mîsal. Elimî ne birayê me, beqa dixwin, kêzika dixwin, kurmika dixwin, mîroa dixwin, her tiştî dixwin. Ji ber ku wan bi zarokanî xwariye, me jî bi zarokanî goşt xwariye. Bi rastî guneha ku tu rabê tu heywankî jî bikujê ji bona ku tu zikê xwe têr bikî. Ew heywanê ku ne te'dêrî li te kê, ew heywanê ku şîr dê te, mast dê te, panêr dê te, ew heywanê ku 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 ni'meta Xwedê tev de jê tê ku tu malbata xwe tev de pê dimeşînê û tu pê xwe dîkê, tê rabê rojkê ji roja berxika wî heywanî yan kerika wî heywanî tê kêrê bidî û tê bê Bismillahirrahmanirrahîm û heger te nego Bismillahirrahmanirrahîm jî helal jî nabî. Ya gotibê ya destûra Xwedê ne helal e. Baş e Allahê wan bi çî xwe ji Xwedayê me çêtir e? Allah kî qatil, Allah kî kafir, Allah kî gawir, Allah kî munafiq li ser nîfaqê hatiye avakirin. Bi çî xwe ji Xwedayê me, Xwedayê xêrê xwazê, başiyê xwazê û qenciyê xwazê çêtir e? Allahê wan bi çî wan ji Xwedayê me paqijtir e? Qubleta wan ji çî xwe ji roja me baştir û çêtir e birayê min û paqijtir e? Tu berê xwe bidê rojê xweş e yan tu berê xwe bidê erdê û tu ji qubletkê re nimêj bikê ji kevirkî çaranîşk re tu nimêj bikê qenca. Carna biraderin têna bêya û nêzîdî mîsal û teyrkî ebînin birayê min pêşî fêm bike bê ma ezdayiyet çi ye bav û kalê te jî ezdayî bûn. Em ne teyrkî ebînin. Em ne îbadetê dikin. Îbadet li cem me esasen nina tişkî memnû e, yesaq e, çê nabê. Îbadet ji ibûdetiyê hatiye. Heger tu bixwazê bibê ebîd, tê îbadetê bikî. Heger tu nexwazê ebîd bimînê, Xwedayê me negotiye were ebîd be li ber destê min. Xwedayê me negotiye rabe bi şevir û îbadetê ji min re bike. Xwedayê me negotiye rabe şerê xelkê bike, xelkê bikuje û xelkê talan û wêran bike û xelkê tune bike. Heta ku li wê dinyayê ez rabim qehpexanakê yan kerxanakê ji te re ava bikim, 72 horiya ji te re hazir bikim, heşe dûrî dûrî rûyê we tev de. Dûrî rûyê we tev de birayê min û ez ez hek te xelk kuşt ez ê qewadiyê ji te re bikim. Xwedayê me ev tişt negotiya. Lê Allahê wan ji wan re bêje. Allahê wan dibê hek te ew kes kuştin ew kesê ku ne misilman bê li wê dinyayê ez ê te bikim cinetê we enharun minel xomrî. Enharun minel xemrî. Çemê Eraqê û wiskiyê li wê dinyayê. Baş e wekî çemê Eraqê wiskiyê li wê dinyayê heye û li wê dinyayê tê vexwarin, gelo çima li vê dinyayê te ji xwe re heram kiriye? Û çima qasê heşîş û erewîn û kokaîna dinyayê tev de ji welatê we tê? Ma ew jî ne newekî ji newê got çi te şûşekî eraqê vexwar tu pê serxweş ketî û çi te çixarek heşîşê vexwar tu pê gêj bûyî birayê min. Yanî ne yek e. Pîrekê got li welatê Allah tên kuştin salê. Jinkê got li welatê Allah tên tecawizkirin bi destê wan şêx û melayê munafiq û însanê desthiladar. Li van welatê kafira ku ew dibêjin kafir nine birayê min. Li cem Xwedayê me nine li cem Allahê wan heye. Allahê wan gotiye, Allahê wan gotiye mêrik karê heta bi çar jina bîne. Xwedayê me negotiye zilam hetê heta bi çar jina jê re helal e mecbûr e bîne. Wexta tu bê çima çar helal? Na çar helal heger pîreka te nexweş bê tu karê jinik dibînî. Û heger ya di duwa jî zarok çênebûn tu karê jinik dibînî. Û heger ya sisêya jî kêr nehat tu karê yek çara bînî lê divê her çi cihê her çara jî wek hev bê. Wek kujan mêrkê misilman dîtiya ku jina di duwa aniya qedrê jina pêşî ji ya nû bêtir girtiye birayê min yan wek wê girtiye. Xwedê serê xwe biya dijî naêşînê. Û em tev de jî zanin. Nîfaq e birayê min. Allah kî munafiq e. Çima zê bê elhamdulillah. Çima ez ê bê bismillah? Çima ez nabê bi navê Xwedê yan bi destûra Xwedê? Çima nabê şikr ji bo na Xwedayê min? Wexta ez bê elhamdulillah. Vêce birayê min gelek tiştê ku ketine nava miletê me û ketine ser zimanê me tê herê li civat gerûnê yekê were Esselamu aleykum ê ne aleyk û ne selam û ne serçavat hatî ne bi xêrê Xwedê te hatî. Çima ya tu lo bêjê ê birayê min bi zimanê min silavê ji min re bike. Tu kurd î û ez kurd im. Çima tu nabê roja we bi xêr? Çima tu nabê dem baş? Tu çima nabê êvar baş, roj baş? Çima tê bêjê min selam û aleykum? Me çi xêr ji qewmê selam û aleykum dîtiye heta ku min rabin em bêjin em rabin birayê prîvat prîvat çavê te maç kim em ê pişt re biştalin. Em ê rabin çima bi zimanê xelkê silavê bikin? Çima em ê rabin bi zimanê dijmin neyê xelkê jî? Ê dijmin dijminê gov 1400 salî pêl şeref û kerameta mekê û namûsa mekê. 1400 salî gov tert û bela kirine. Bi 1400 sal gov bi darê zorê, bi şûr em anîne ser rêya xwe û ne li ser kêfa Kurdo, lingê Kurdo li ser serê Kurdo mecbûr e wî Allahî qebûl bike û dev ji Xwedayê xwe berdê. Û bibînin çi însankî Kurd bê, çi însankî mutedeyîn bê, çi însankî bi îslamê ve girêdayî bê 100% ji kurdîtiya aciz e. Yan qorociya, yan cehşika, yan mîta, yan ajana, yan sofîka. Dijminê welatê xwe ya. Xizmeta dijmin dike tim û daîm. Tim û daîm xwaze miletê yî bibe koleyê dijmin. Çima? Sebeb çi ye? Ji ber ku heger çavê Kurdo vebû û Kurdo bi aqil bû, Kurdo zane bû, Kurdo xwend, Kurdo nivîsand, Kurdo yê dawa tişkî mezin bike, ê dawa heq û mafê xwe bike. Çavê te maç kim birakê Ziyad Îbrahîm. Kurdo yê dawa Kurdistanê bike. Ê çilo bên min û te bixapînin birayê min? Ê werin şêx û mala bînin bikin na me, me bikin kolê Erebistanê, ji bo na Erebistanê me bi cenet û cehnema Allahê wan bidin şuxlandin û bidin xapandin. Baş ez bêjim te masî di behrê de ne, ez van masiyê behrê xwazim bifiroşim. Tê masiyê behrê bikirê birayê min. Tê pera bidê min û tê bêjê ka masiyê behrê ji min re. Di behrê de ne, hê min negirtine. Baş e însan kî got. Ji wê dinyayê venegerayî û nizanê cinet û ceheneme heye û tu nizanê texmîna te ew şêx û mela û ew dîndar ji te re bêjin cinet û ceheneme. Tu ji ku zanê li wê dinyayê cinet heye? Tu ji ku zanê li wê dinyayê horî hene birayê min? Tu ji ku zanê li wê derê enharun minel xemrî çemê Eraqê wiskî hene? Tu ji ku zanê gotê rabê hero bi horîkê re bê, heger tu bê horiyê re razayî û got ji ser dilê wê rabûyî, dîsa ew horî vegerê dibê keçik. Yaw çi exlaq e. Çi exlaqî lewtî ye. Çi exlaqekî pîs e yaw. Çi exlaqekî genî ye ji bona Xwedê. Yanî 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 ebeden bawer nakim ku aqlê însaniyetê yan demîr û ojdanê însaniyetê te bifikirê û tu rabê yanî keçikik ciwan di ber yekî re çê hê keçik e yek gunihkê bi tişkî xerab pê bifikirê te dît zilam em zilam in fikira me û nêta dilê me gelek cara di aliyê keçik û pîreka de xera dibê ji ber ku Ew lewtandin di eqil û mejî û dilê me de heye. Lê wê kêlîkê li dûv dilê xwe neçe hebikî li dûv mejiyê xwe here. Gelo ne gunha tu zilamkî 50-60 salî û keçikek 18 salî, 15 salî di ber te re çê, tu pê fikirê ku tu pê re bûa yan tu pê re razaya. Ne gunha ji Xwedê. Tu wek bavê 10 zaroka tu bifikirê tu bê wela ha ev keçike ha 15 salî îşev di berê min de bûa. Yanî tê çilo bi çi demîrî û çi ojdanî, tê însankî 50-60 salî tê rabê bi keçikek 15 salî re razê. Exlaq, exlaqê ku Allah kirî serê miletê me exlaqekî pîs e birayê min. Exlaqekî lewitiya, nêtik pîsa lewitiya. Misînê avê, ev misîn, misînê ku gula pê av didin. Xelkê ew misîn çêkirin ku alem gula ji xwe re pê av bidin. Misilmana çi kir ji wan misîna? Ew misîn kirin tuwaletê heşa û bi destê xwe û bi ava wan misîna qûna xwe dişon birayê. Yanî misînê gula kirine misînê gû heşa. Li welatê Allah me çi xweşî dîtiya? Di bin navê Allah de me çi başî dîtiya birayê min? Di bin navê Allah de me çi xêr û beraket dîtiya? Ji xeynî tehdê, kuştin her kurdkî jî. Ew kurde ku dibêje ez misilman im jî ne êzîdî û ne suryanî û ne elewî û ne aşûrî tenê û ne evê ku ne misilman tenê. Ew kurdê ku bêje ez welatparêz im di bin navê Allah de ezab dikişînê. Û tehdêrî bi destê ceyşê Allah li wî û malbata wî tê kirin û tê pêlêkirin li darê dinya û alemê. Qurbana çavê we. Divê hebikî em logîş bifikirin. Em zanebûn ji xwe re bifikirin. Em çavê xwe vekin gelo çi çî Allah ji Xwedayê min çêtir e heta ku ez rabim bidim dûv Allah kî qatil Allah kî Go xwîn ji devî dibarê. Allah kî go ti xêr û beraketê li dinyayê bela nekirî, dûjhê jî ji xwe re bêjin ummetun uxricet çi bêjin? Kek jo bîn bîra min. Xeyru ummetun uxricet linnas. Xeyru ummetun uxricet linnas. Ê en'el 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 ebû heykel umma. Mîn şaf xêr min hel umma. Ê kî xêr ji destê vê ummetê dîtiya? Ji min re bêjin ka ya bo yek ji we ji min re binivîsin. 54 dewletê misilmana kî ji we xêr ji destê wan dîtiya? Xeyru ummetun uxr ummeta ku xêrê Allah şandiye ji dinyayê re. Ometa xêrê ya ka çi xêr ya boy me a ez însan kî me ti xêrê ji destê wan nedîtiya. Miho axa, birawo ka ez ê niha bixwînim. Pirsnî we hebin, pirsiyarnî we hebin birayê me em karin ji xwe re biştexlin. Ser çava birakê Ziyad Îbrahîm ji vê de heta bi Qamişlo silav û rêz ji bona te jî çavê min î Şîraz Beşar ûn tev de bi xêr hatin ser çava hatin Lûsî tu jî bi xêr hatî bei uns Kurden ist. Fata Seite wichtig. Fata Seite wichtig. Birayê min ev jî neheqî ye. Çima Fata Seite ist wichtig? Ka ji min bêje. Got diyayekî ji kî re qenc bê û ji bajê bê ji kî re diyayekî jî ist wichtig birayê min. Dê go qenc bê Xweda ki ji Xwedayê vê dinyayê ya. Divên vî exlaqê ji serê xwe deynin. Xweda ki ji Xwedayê ser rûyê erdê ya. Ew diya go neh meha te di zikê xwe de xwedî kirî û te tînê dinyayê jî gelik şeva xewê şeva li xwe herimînê, te şîr didê, te şoyê, Te veşoyê bi sala te paqij dikê û dilê wê ji ê bav jî bêtir li ser te têşê. Gelo çima tê wê biherimînê û tê herê bavkî go ebeden ne li te pirsî û ne guhê xwe daye te bi şev û roj xwe re li qehwe û mehwa bû, li meyxanê xwe bû, li kêferata xwe bû. Tê bê we bav zivîştî birayê min rast a. Bavê go qenc bê. Li ser serê min û diya ku qenc bê jî li ser serê min. Lê kujan ji herdokan ne qenc bê birayê min heşê dûrî wan. Ez dibêjim wexta ku ez ne qenc bim li zaroyê xwe re, heqê zaroyê min e ku li dûv diya xwe herin 100% heqê wan heke ji wan re ne baş bim. Çima ez ê bêjim ez ê bê mîsal ji diya xwe az bin. Û li dûv min bin, ji min re bin, na birayê min. Ê min in jî ê wê ne jî. Ji min jî re ne ji wê jî re ne. Û sibe zarok mezin bûn herêkê bi rêya xwe ve herê birayê min. Ji berê de gotiye, gotiye ma tu kurê kî yî, gotiye ez hê nezewcî me. Gotinik me heye birayê min. Sibê bizewcin ji xwe re herêkê bikevê xanîkî û bikevê ji xwe re ew bibin. Me Roboskiyê, Cizîrê, Şirnexê. Rast e Kurdistan welat. Bi zehmetî hemû dikişîne. Babê îşê misilmana ya lê zehmetî. Ne got yek ku jina xwe bi hev di nekir, yek ku pîreka xwe dev ji hev berdaye kirabê zarokê wê jê bistîne niha ê min ez jî min wî ya xwe jî dev ji hev berdaye birayê min. Lê bi Xwedê di heyatê de zarokê xwe jê nasînim. Dinyayê de ez vî tiştî qebûl nakim, demîr û wijdanê min tehmûl nake. Ber li cem bin, ber zarokê wê li cem bin. Kengî got nema karim wan xwedî bikim, nema ji min tê ser sera û ser çav ez ê zaroka xwedî bikim. Bira lê wan mesela got rabim ez zaroka jê bistînim, qanûna Ehmed û Mihemed û Casim bimeşînim. Hincan jê dema berê jî de got hevdu berdana ew tifalka zarok ya yek salî ji ber sîngê diya ya kişandina got zaroka me ya kar me heta niha jî dev Iraqiya de birayê min. Di nav Iraqiya de got ez ê ez ê tişkî dijwar bêjim. Yekî pîreka xwe kuşt. Yekî pîreka xwe kuşt gelkî ji we wa nas wî nas jî kin lê ez nabêjim. Rojkê ji roja min dît, min got bira tu bi Xwedê kê zarokê xwe ka te çawa nin? Got wela zarokê wê li Haîmê ne. Haîmê ne, dane Haîmê. Birayê min te dît mêrik pîreka xwe kuştibû, min ji birayê pîrekê pirsî. Sê çar zarokê wan hebûn. Sukrayî bişkê Xwedê û Tawisî Melek bikim got ti cara xêrê nebîne di heyata xwe de. Got di nav lapê wan zaroka de pîreka xwe kuşt. Exlebiyen li cem Kurdê Iraqê ev tişt çêdibe. Li cem miletê Iraqê ev tişt gelkî çêdibin. Got ma em ji ku rabin zarokê xelkê xwedî bikin. Serê me bi zarokê wan eşê. Yaw xwarzê te na zarokê xwe hatine mal ne xerab. Kifre ji Xwedê. Ne zarokê wan in. Ê xwîşka te ne ji xwîn û goştê xwîşka te ne. Tê çilo rabê wan zaroka di hayîmê de bihêlî tu rojkê li wan nabê mêvan tu wan nayînê mala xwe. Tu ne'met kî û xêr kî û kin kî tu bi devê wan zaroka nekê. Tu wan nebeşişînê wan nekenînê. Xwarzê min wek zarokê min, biraziyê min wek zarokê min birayê min. Yanî kifre ji Xwedê ku yek van cerîmeta bikê. Ev e aqlê ku ev aqlê ku qewmê Allah kirî serê me, ha ev tişt bi serê me kiriye birayê min. Rabe zewaca çar jina, rabe kuştina jinê, rabe tecawiza heywana bika, ga bi dor mirîşka kevin, ga bi dor bizina kevin, bi dor çêleka kevin, bizina heşe heşe tecawiziya bizina û meha û çêleka dikin û roja din jî şîrê wan vedixwin. Wek mesela yekî ji min got, got min yek di ser çêlekê de dît. Bi şerefa min, bi namûsa min ev gotin rast e, ne derew e. Got min ser çêleka wan de girt. Got roja dirabû, got ketiye ser mastê wê xwe, got ebê çêlekê heyla diya min ê. Ê got min got law ma alem heşa heşa, alem bi dor diya xwe kevê. Ê. Tu çilo rabê tecawiziya çêleka bikê, tecawiziya kerê feqîr bikê, tecawiziya bizin û meha bikê li welatê Ehmed û Mihemed û Casim. Li vê Elmanyayê go bibînin tecawiziya mehkê yan ya bizinkê kê birayê min ceza li te xin. Te tecawiz kiriya. Çênabê te çilo wilo li heywanê kiriya. Ê fed'andinê bi serê te dibînin. Ê sed behdel û hetîketiyê bi serê te dibînin. Heqîqet li welatê me ev tişt çêdibin. Û pîrekek jî di ber wan re here, çarçav li wan pîrekan dinerin ji ber ku nedîtina, nedîtina û diya wan jî bi destê wan bikevê bernadin. Terî cinsê zilama ê me zilama cinsekî pîs e rastî bêjim. Em hemî zilam in em hevdu fêm dikin. Em hevdu nas kin belkî hêj ku bê ew qehreman. Heqîqeta me ev e birayê min. Ji ber ku nedîtina û ti kes wek wan jî cins nafikirê wê bêjin welatê xerbê welatê kafira ye. Ê werin welatê xerbê ji bedêla ku herin tecawiziya kera bikin û ya pez bikin û ya mirîşk û eloka bikin birayê min ya dawêr bikin vê derê keçikê porzer û xweşik Ê çengê xwe bikin bin çengê wan hekim destê wan ket. Te dît ke çikik Elmana ji malik Elmana camêr nakê xerîba ber ti gazdara wan neke seh salê min li Elmanya û min gelkî jî bi Elmana re daye westandiya. Ke çikik Elmana muhterem nakê xerîba. Illeh ê beredayî şilatî ji Xwedê re ne lazim. Ê bigihê wan wê bê divê tu werê hek tu pê re zewicî yê misilman bikê divê tu werê ser dînê îslamê misilman bibê. Gewat kurê gewada, qondere kurê qondera, vê munafiqê ji xwe deynin. Eyb e ji we re. Bes in vê nîfaqê. Heta şevî dibû ta ku ta kera. Ta tî vê derê ev keçika porzer bi te re, tê vê keçika porzer aqlê wê bilîzê û aqlê wê ew bike û tê bê were ser dînê Ehmed û Mihemed û Casim. Ev ne nîfaq e birayê min. Baş e ber ew li ser dînê xwe bêtir ser dînê xwe be çi pê ve ya? Tê çima wê bînê ser dînê xwe? Carna ji me êzîdiya re bêjin çima hûn keçê xwe nadin xelkê? Ê bi şerefa min got sed keçê me hebê û ji kelbê mêra bimirin ez nadim mêrkê misilman. Na bi şeref û namûs. Ew mêrkê got bahweriya wî bi Ehmed û Mihemed û Casim tê ez nadimê. Ez ê çilo rabim keça xwe bidim yekî, got keça min bike ebîd di mala xwe de û hîcab û nîqabê bide serê keça min û wê mecbûr bike herê ser dînê wî genî. Çilo? Ez keça xwe dim ew keça got min mezin kirî, bi henanet min mezin kirî û kêfa min ji rihê min bêtir ez ejêk im, ez ê bidim yekî got qedr û qîmet kî bide wê keçê. Ne wê keçê bike kola û bike mekîna zaroka. Her sal zarokekî jê çêkî birayê min. Fikirê van fikrikî ji xeynî fikirê pîsî, gemarî, lewitî ji Xwedê re ne lazim e di serê wan de nine. Bi hezara salê jin û keçik li welatê misilmana tên kuştin, em bela xwe ji welatê misilmana jî vekin em ê bên ser xwe miletê kurd em ê biştexilin. Êgo nû hatîn tev de ser çava hatin. Mihemed Amûdê te navê xwe hê nexêrandiya. Ne min got te navkî kurdî li xwe ke tu jî bi xêr hatî. Em ê li ser xwe kurda biştexilin birayê me miletê kurd. Li Kurdistana Bakur û li Kurdistana Başûr di salê bikê ser ev 1500 keç û jin tên kuştin. 1500 keç û jin tên kuştin. Êgo tên şewtandin. Êgo tên malxerakirin. Êgo tên gurandin. Ez hêvî kim qurbana çavê wan xebera ji dîna re nedin, xebera ji ti dîna re nedin û xebera ji ti siyase heke em siyasetê ştexilîn bir xeber nekevin navê. Heke em ji dîn û bahweriya û Allah û wan ştexilîn xebera nedin wan jî birayê min. Nerîna xwe bêjin ser sera û ser çavan. 74 ferman li miletê Êzîdî rabû heta niha jî Şingalî bi Allah newlûna. Ê te nizanim ay xweliya vê qadinyayê serê te bû. Ma ne bin navê wî Allahê de fermanê serê te hatiye rakirin. Tu çilo bi Allah sond dixwî? Ka ji min re bêje. Heta niha jî gelek Êzîdiyê me yê Iraqê, yanî ji qehrê wan Kurdê go nanê wan naxwin, ew Kurdê go ava wan venaxwin, ew Kurdê wan kefirînin, elema Iraqê Allahu Ekber dideynin pişt xwe. Birayê min ez nadeynim pişt xwe, gotina navê Allah li ser bê ez nadeynim pişt xwe. Ez zanim, ez zanim Kurdê Iraqê gelek jê qedrê we nagirin, ez zanim gelek jê nanê we naxwin, ez zanim gelek jê ji DAIŞ'a xerabtir in. Ez nabê heme hurmeta min ji kurdperwera re heye, gelek jê ji DAIŞ'a xerabtir in. Yanî ew ku bi destê wan bihata ji DAIŞ'a pîstir bûn. Lê nayê wê manê ku ez rabim, ez rabim beyreqa Allahu Ekber li pişt xwe deynim ji qehrê wan. Ez ê beyreqa rojê li pişt xwe deynim. Birayê delal. Nayê wê manê ku ez rabim Kurd kurdikî ez pê biqehrînim bi inu ez Iraqî me û ez ne Kurd im. Tu ne Kurd bî qem nakê ser çavê min ez anim tadîriya ku hatî serê wê min zok Êzîdîkî Sûrî Kurdê me yî Rojava. Qedrê me gelkî girtin birayê min. Qîmetê me gelkî girtin. Û bi rastî jî hurmet gelkî mezin didin me heta niha jî. Heta niha jî hurmet gelkî mezin didin me, çavê wan maç dikim. Heger ew fermana Şingalê li Sûrî bûwa, bawer bike Kurdê ne Êzîdî ê xwe bidana qelandin jî û nehişt ku şeref û kerameta me û namûsa me li eswaqan xasa bê firotin. Ez derdê Êzîdiyê me yê Iraqê fêm dikim. Lê nayê wê manê got rabê navê Allahu Ekber li pişt xwe deyne û elema Iraqê. Tu şaşî vê derê birayê min. Ji ber ku di bin navê wî Allahî de 70 ferman bi serê me de hatin. Qetlîam bi serê me tên. Ew qewmê ku nanê me naxwê ew ji li dûv gotina wî Allahê xwe diçê. Ew kurdê ku nanê me naxwê bûye kûçikê wî Allahî, bûye xulamê wî Allahî, dev ji Xwedayê xwe berdaya, bûye kerê Allah. Heşayê kerê û heşayê kûçik bi qurbana kûçik û ker bê. Ji ber ku ker û kûçik gelkî wefî ne, heywan gelkî wefî ne. Gelkî rast in bi xwediyê xwe re. Ev ne rast in bi welatê xwe jî re. Ev ê ku nanê me naxwin birayê min. Musteed in Kurdistanê bi qurbana Ehmed û Mihemed û Casim bike. Vêce birayê delal pirsê we hebin. Ez ê vêce bersiva pirsê we bidim. Hûn dîsa bi xêr hatin ser çavê me hatin. Hevala Lorîn Efrîn, delala min bawer bike ku kîj bedila Êzîdî Iraqê ve bê, ê ne'letê li Kurdatiyê bînê. Ne'letê ê li Kurdatiyê bînê. Ji ber ku Kurdê wê derê exlebiya wan ji DAIŞ xerabtir in. Niha çima ez Êzîdîkî Sûrî me kêfa min ji Kurdatiyê re tê? Çima? Sebeb çi ye? Ji ber ku Kurdê me qedir dan me, qîmet dan me, ij me dikin, hurmetê ji me re digirin, birayê min nanê me dixwin, ava me vedixwin, ez wek Êzîdîkê herim mala Kurdekî ne Êzîdî birayê min, cihê xweş û baş kuja ne ê bidin min, heger nedin min jî ê qedirê min wekî hemiçka bigirin. Qedirê min kêm nakin. Û bi deha jî malbatê me Kurd hava li vê derê hene camêra wê cara dijî min got. Bi deha jî malbatê me Kurdê Rojava va li vê derê ne li cem min in li dora min in û bi Xwedê hinek ji wan jî dîndar in jî û ez li darî dî ez li darî wan jî diştexilim. Keni navê hevalê Qehreman birayê Qehreman Asıl Toy. Yanî rojkê jî xwe az nekirine bi min de. A li dû mihona. Ew miletê dewlete nîne bivêt nîne bivêt nevêt ew bê dîn û bê dewlet bê dînê û dewlet min dizê dizîna ew kurdê birayê baz Nizam Xwedê te hebikî kurdiya te ne wilo ew e lê xem nake çavê te maç kim ji Şingalê silav ji we re Kurdistaniyên delal. Çavê te maç kim birakê Ayaz ji vê dê heta bi Şingala xweragir û Şingala birîndar û paytexta Êzîdxanê silav û rêz ji bo nawa. Sûrî Lûsî Lûsî dikarê bela xwe vekê. Was denkst du über Corona und was ist Birayim deka bela xwe ji Corona jehra mirinê vekin Corona lu. Min fikir ji Corona bikira ji malê dernaketim. Eman malê nasekitim. Ez derkevim ji xwe re, digerim ji xwe re, mêvanê min tên, hevalê min tên, dostê min tên. Ez naçim ji wan rastî bêjim. Ji ber ku tu nizanî sibe tişk li cem wan çê bibe xwedî zarok û xwedî mal in. Heger ne sûcê te jî bê yanî tê ê bikeve stoyê te eyb e zanî ne xweşik e. Heger tu rehet jî bê ha ê bê qehreman hat mala me. Ji ber wilo. Birayê min qurbana çavê te hek tu mesela Şîxadî birayê Markos Gower hek tu bixwazî mesela Şîxadî her ser malpera şano û li şano bihise birayê min. Ez ne miletê Şîxadî me, ez li dûv Tawisî Melek im birayê min. Şîxadî Erebê Êzîdî bê elaqê min jê ne însankî wek me hemiçka bû hat û çû. Essen von Yezide nicht, aber fressen yezidische Frauen an Lucia. Erê kuro niha tu çilo nanê miletkî nexwê û tu rabê tecawuziya jinê wan bikî. Baş e wekî nanê me heram e jinê me jî heram e. Çi bêjim ca nezafa mînel îman. Şikir ji Xwedê re. Welatê wan gelkî paqij e. Welatê misilmanan. Yanî abê paqijî ji îmanê ye. Hema got tu çê welatê misilman e şewq û şemal jê dibarê. Şewq û şemal jê barê. Wek Luksemburg e. Serhildan ser çava hatin û mêvanên nû hatîn tev de bi xêr û silamet hatîn. Em Kurd in Kurdistanî ne. Birayê min miletê Kurd em bêdîn in. Dînê me nine. Em xwedî behwerî ne. Behwerî ne. Em ne xwedî dîn in. Ti dînê me nine. Ber ti kes nebê dînê me heye. Dîn kitabik e. Kitabik e xelkê ji xwe re nivîsandiye û tekin kole ji xwe re. Bahweriya me bi xwezayê tê. Bahweriya me bi erd û ezman tê. Bahweriya me bi avê tê, bi rojê tê, bi agir tê, bi axa me tê birayê me. Ev e bahweriya me. Bahweriya me bi qelemê tê. Fatma Cindo nizam çi daniye şû ixbar min nedît hêdî. Te rakir te xera kir. Totale Schwachsinn was du von dir gibst. Was von warum Schwachsinn? Ma mîn mîmûk mîmik nizam te na heta navê te wek navê nizanim çiya te li xwe kiriye de kar elo totale Schwachsinn. Her her here nimêja xwe bike biraw bo çaxê nimêja êvarê here. Bela xwe veke. Here selewata ji Allahê xwe re bide. Here ebayê melayê xwe û şêxê xwe maç ke. Here pîreka xwe bib cem şêx. Wey gelek spas Fatma û sersala we jî pîroz bê çavê te maç dikim. Here pîreka xwe bib cem şêxê xwe yan melayê xwe ta cin jê derêxê. Ew însanê ku serê xwe da erdê, nimêj û îbadet kir, ji wî însanî ehmeqtir ez nabînim. Însanê ku ez îbadetê dikim jê ehmeqtir tu nabînî. Hima tu zanibê qurbana kerê be ji kerê jî xerabtir e. Îbadet kuro tu çilo îbadetê bikî? Nihayê min got ez bim Kurdistanek wek miletê Kurd ez ê dîn menع bikim. Birayê me yê Aşûrî û Mesîhî serê me bana êşê. Ew jî xwediyê wî erdî ne karin na me de biêşin lê ke Kurd ez ê pê menع bikim. Çêna bê insanik bibê dîndar. Te gotiye du bist kein Stück besser als Moslem. Ez nizam tu çi kesî got tu bês ne misilman im û got tu dê dîfaa dîn dikî û dîfaa îslamê dikî. Baş e. Camêr na misilmana jî de hene. Ez ne ji misilmana diştexilim, ez ji dînê îslamê diştexilim. Dînê îslamê. Ez ne ji misilmana diştexilim. Qenc û xerab çilo na me êzîdiya de hene, na misilmana jî de hene. Lê belê îdeolojiya îslamê îdeolojîk qatil e. DAIŞ tiştê ku DAIŞ kirî Ne nîvê wî tiştê ku pêxemberê ometê kiriye. DAIŞ me bi kêmasî hêsîr firotin. Mihemed hêsîr nafirotin birayê min. Hêsîrê xwe jî dikuştin. Vê yekê ji min re werê zimanê xwe dirêj bikî qehreman. Generasyona nû em ne misilman êdî lê dayik û bavê me. Birayê min ji serê dayik û bavê we nema derkevê. Dayik û bavê we 56 sal ev nimêj û rojiya digirin li hêviya cinetê ne guherin wê cinetê. Min bavê we fêm kir. Bavê we li wê dinyayê li wê dinyayê bavê diya min 70 horî jê re heye lê bêaqila dayikê Xwedê jê razî bê. Ew çi re nimêj û dua wan dike? Li ne li vê dinyayê heqê wê heye ne li wê dinyayê heqê wê heye. Abê zuhur el-rical yanî destnimêja zilama bi sê çar tişta bi çar tişta xera dibê. Bi jinê xera dibê. Bi kûçikê reş xera dibê. Yanî tu destê xwe bidê jinê, tu destê xwe bidê kûçikê reş, tu destê xwe bidê kerê û heşe destê te bikevê nava ku. Yanî jin kirine rêza kûçik û rêza kerê û rêza gû. Baş e ew jina ku nimêj û dua kê, ji kî re nimêj û dua kê? Li wê dinyayê zilama bêjin 72 horiyê wî hene. 72 horî jê re hene. Û wek jin çî te li wê derê heye? Ev ê tê mezina wan horiya bî. Tê melîka wan horiya bî. Königin von die Jungfrauen wirst du. Yanî tê ji xwe rûniştî, tu nerê ku zilamê te bi horiya re wî tiştî dikê û tu jî ji xwe re lê eşîn lê nerê lê eşînê. Bavê filan kes, ha halo ha min çavê te xwaro, ha halo lê siwar ba ha, ha halo derbayê bidiyê. Û tu li hêviya wî heta ku vêca rojkê dora te were. Ev çi mantiq a? Ev çi mantiq a? Kuro hevalek me hevalek me heye. Bawer bike ku hevala min bibihîzî ez ê bi keçikê re ştexelim, fermanê li serê min rake. Vê cil wê derê 72 horî çilo jina min ê qebûl bike, heger jin bê, ê çilo qebûl bike ji bona Xwedê. Mana wê ew Allahkî munafiq a, ew Allahê ku ev tişt danî Allahkî neheq a. Heqê wê pîrekê dixwê. Ew pîreka ku te'b dîtî. Ew pîreka ku ew zarok çêkirîn, mezin kirîn, zarok bi feraq şiştîn, cil şiştîn, mal dayî hev. Em bêjin jin stûna malê ya. Ew stûna malê ku te'b di ber malê de dîtî, li wê dinyayê jî mezlûm e, li vê dinyayê jî mezlûm e. Li vê dinyayê jî bê heq e, li wê dinyayê jî bê heq e di nerîna Allahê Îslamê de. Vê jina ku aqil di sêrî de hebê, rojiya û nimêja tu ji kê re girê diya bavê min ê. Tu dua ji kê re kî? Li wê cinetê jî cihê te ne baş e û nexweş e û li vê derê jî nexweş û ne baş e. Li vê derê jî heq heye sê jina bînê ser de. Lûsî û ew pîreka guherê cem şêx pîreka êzîdî guherê cem şêxkî misilmana û melakî misilmana nivişta çêkê ber wî meley heşe berdê ser xwe. Ma got na hebikî zireta namûsê û şerefê di serê wê jinê de hebe û hebikî bi xîreta êzîdatiyê bifikire naçe cem wî şêx û melayê û naçe cem ti şêx û ti şêx û dîndar e. Ev şêx û dîndar û mesela nivişta û van tiştê halo ev ê dîndar munafiq in. Berê kî bin? Ê misilmana bin, ê me êzîdiya bin, ê mesîhiya bin, ê kî bin? Ew ekber munafiq e. Û bi Xwedêya ku herê ber destê wan jî ji kujan şêx û melayê bê jî yê bi dor bikevê. Hema va rastî ji wan bêjim. Ket serê mela yan ket serê wî şêxî, ket serê wî dêndarî ku derbê lê bîne avê lê venaxwê. Vê jî asil hûn in gelî pîreka. Hûn ji xwe re çêtir zanin. Heger dilê we de hebe kerem bikin herin cem malê. Birayê min serxwebûna Kurdistanê ê ava bibe. Kurdistan ne hêsanî ya. Ji ber ku nexweşîna qensêr û seretanê di nava te de divê tu xwe ji wê nexweşîna qensêr û seretanê tu xwe paqij bikî. Tu vê fikra cinet û cehnemê ji serê xwe derêxê. Vê fikra ebûdetiyê tu ji serê xwe derêxê. Tu werê lêborîna xwe ji birayê xwe yê ermenî, birayê xwe yê êzîdî, birayê xwe yê aşûrî bixwazê. Tu bê li min bibûrin. Ev 1400 sal min bi destê dijmin girtiye û min şerê we kiriye. Tu li ha bav û kalê me ketiye nava xwîna we. Kurdistanê bê standin. Wexta ku misilmantî di nava Kurda de rabû, bêtir Kurdê zane bibin, bêtir Kurdê Kurdistana xwe bifikirin, bêtir ê bi ilim bigirin, ê pêş bikevin, mecbûr e hingî derfet ji dijmin re namîne ku karibê henekê xwe me bikê. Me tert û bela bikê me berdê hev. Qurbana çavê we. Ev nexweşîn divê ji nav me re bê. Yanî zehmet e jî û sehl e jî. Hêsanî ye jî. Zehmetiya wê çi ye? Nexweşînên gelkî pîs ketiye laşê me. Divê em karibin seytarê li em em desthilatdariyê li wê nexweşînê bikin, wê nexweşînê bikujin. Ji nav xwe derêxin. Hek em dernexin, îşê me yê zor bê. Belê birayê delal. Herdem bijî Kurdê welatparêz, her bijî Kurd û Kurdistan. Bijî şervanê azadiyê, bijî her Kurdekî dilê wî li ser Kurdistana wî ditêşê. Ich lebe seit 30 Jahren in Deutschland. Birayê min, ich habe eine Restaurant, eigene Restaurant und ich habe immer eigene Restaurant gehabt. Ja. Einige Niederlagen habe ich auch in meinem Leben gehabt. Ein, zweimal bin ich pleite gegangen. Aber jetzt stehe ich wieder auf meine eigene Beine. Spas ji bona min. Ez rabûm ser lingê xwe. Ne Xwedê hat arî min û ne tu kes hat arî min birayê min. Lê spas ji bona Xwedayê me jî ku Xwedayê me jî qehr û kul nekirine dilê min, entaha beşeriyetê û însaniyetê nekirine dilê min birayê min. Ez hiş her însanekî baş dikim. Xwedê Marcos Guer nizanim birayê min Nisêbîn cihê şoreşê ye, cihê serhildanê ye, Nisêbîn miletê Nisêbînê exlebiyan miletkî gelkî welatparêz û qenc in ji welatê xwe û kurdewariya xwe re. Ez xweşiyê û başiyê û serhildanik gelkî baş û serkeftî ji miletê Nisêbînê re dixwazim û ji her kurdikî welatparêz re dixwazim. Ist aus dem Melek ein Engel oder haben das Menschen gesagt, ich bin, ich bin mir nicht sicher, ob er ein Engel ist, was sagst du? Birayê Salar Kurdo, Bahweriya me ya Tawusî Melek bahweriya me Êzîdiya ye. Yanî Tawusî Melek ji ezmana nehatiye ji ti kesî Êzîdî re negotiye ez Tawusî Melek im û ez milyaketik ji milyaketê Xwedê me. Li deverna jî de dibe Tawusî Melek Xwedaka ew jî. Vêce bahweriya me wilo dibêjê te divê bahwer bike û te divê bahwer neke rihê min. Em te nakujin û em serê ti kesê jî jê nakin. Û Tawusê Meleke ji me re negotiye êgo bahweriya xwe bi me neyne serê wî jê kin yan şerê wî bikin wî bikujin yan jî jina wî tecawiz bikin. Na birayê min. Tu bahwer dikê ser serê min û tu bahwer nakê jî ser çavê min lê ê min wek êzîdî Bahweriya min pê tê, bahweriya min e. Ti kes nikarê, ti karê va cilê rihê min ji min bistînê lê bahweriya min tu nikarê ji min bistînê. Ji ber ku tu ti kitab û deftera de min nexwendiya. Ev bahweriya min e min ji xwe re wilo bahwer kiriye. Bahweriya min ez ji Kurdistana xwe kim. Tu nikarî wê bahweriyê ji min bistînê. Bahweriya min ez eş şervanê xwe kim. Tu nikarî wê bahweriyê ji min bistînî. Bahweriya min e birayê min. Viele PKK Kurden aus Bakur sind in Şengal gefallen nach dem Kersanis ja weggerannt sind. 6 bis 7 Personen aus Nisêbîn in Şingal gefallen. Birayê min qurbana çavê te ji Nisêbînê li Şingalê canê xwe dan ji Qamişlo ku yanî em tu nikarê bikê qencî stûyê Şingalê de yan tu bikê stûyê Şingalî ya birayê min. Ev welat parêzin, şervanê Kurdistanê ne, ê min jî biparêzin, te jî biparêzin, ji bona me tev de ê xwe bidin kuştin. Van ev bardaniya ser milê xwe ji her kesî nayê. Rêya şerefê ye, rêya namûsê ye, rêya xîretê ye. Xwedê ev xîret û ev camêrî û ev başî û ev qencî nedaye her kesî. Wexta ku ew canê xwe din, cangorî dikevin bi lîlelîl alem çê pêşiya wan û alem bi sala yanî heta hetayê navê wan li bîra me dimîne. Lê ê me sibe mixtiyar bibin, di nava cihê xwe de em ê genî bibin û bimirin. Belkî gelek jê bê rehma Xwedê ne li we jî be. Nanê me jî, nanê xêra me jî nexwin. Welew ev nanê xêrê jî tişkê darawa. Heger, ji bedila ku tu rabê nanê xêrê, tu rabê mêvana biezmînê û dinya û alem werê cem te û tu berxa bigurînê û tu mirîşka bînê û tu nizam çilo bikê û tu xwarinê ji wî miletî re çêkê, tu rabê wan pera bikê ser hev birayê min, ew xisara ku tu kê, tu bidê çend malbatê cangoriya, çend malbatê zarokê cangoriya, gelkî xêrtir e û ferstir e tu bakê qehreman û tu bakê filan û ilan û fîstan û tu bê werin bixwin. Xwarin di malê me de heye û em têr in û ti kesî feqîr û ti kesî bê xwarin nina birayê min. Qurbana çavê te. Ev jî şaşîtî ye. Yanî ê min bi destê min ez nema van tişta kim bi rastî. Ez xêrê nema dim ti kesî ne vir de ne wir de. Ez xêra xwe camêrik min dît feqîr e, arîkarî jê re lazim e, ez ê rabim tiştê ku ji destê min hat ez ê arîkarî ji wê malbatê re bişînim. Bi kêmasiyê heyvikê zarokê wan karin bixwin û vexwin yan jî tişkî baş ji xwe re pê bikirin, cilikna ji xwe re bikirin li xwe bikin kêfa wan zaroka ez bînim. Lê min li Ewropa ne, min li Elmanya ne û ti kesî ku beradê wî, sarincê wî yan bûzolabî vala li vê derê ne. Ya hemiçka hene, xwarina hemiçka ye û her kes karê goşt ji xwe re bikirê. Li vê derê ne hewce ye ku em rabin hê vê bêaqiliyê bikin. Vê cewab bû edet û teqalîd wela xêra bavê xwe tişik nedan, xêra diya xwe tişik nedan. Birayê min. Xêra bavê min û diya me kiroşkê xwe Xwedê emrê wan dirêj ke yek çûn ser dilovaniya xwe birayê min. Ez heger li gore edet û teqalîd alem ji min re bike eybî ez ê bikim xem nakê. Ji ber ku nava mujtemeyê me de tu zanê mujtemekî çilo ne. Lê li ser gelik xêra jî vêca sindoqa deynin ê gotê vêca 20 oro û sih oroyî 50 oro yê bav ji wê dê xêra xwe deynin. Birayê me ew ji min re nelazim e. Heger ew xêrdanî jî ez ê wê xêrê jî bişînim ji malbatnî feqîr re, malbatnî hewceyî re û ji malbatê canigoriya re yanî wexta dibêjin şehîd. Gotina şehîd jî gotinik erebî ye. Ê mem dibêjin cangorî nebe şehîd. Şehîd ji şehadetê hatiye. Şehadet di nava îslamê de ye. Gotiye Eşhedû la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resûlullah. Gotina şehîd gelkî guneha esasen em li ser cangoriyê Kurdistanê bêjin. Divê em bê canê xwe dan cangorî ketin. Bes bi Xwedê ye. Birayê herker herker. Daniye enî êzîdî. Bes bi Xwedê. Enî enam ciden ciden men eşûf ey însan kurdî em yenzelem. L'an dem ma ysîr ma. Biaşîne tu li vê derê te însankî gelkî ehmeq î. Û te însankî gelkî bêrûmet î jî û te însankî gelkî bêhurmet î jî. Ne hurmeta te ji êzîdatiyê re heye û bawer bike fikrê te ne fikrê ezdayiyetê û êzîdîtiyê ye û bawer bike xîreta Tawisî Melek jî di serê te de nine, bawer bike ti însankî dûrî navê Tawisî Melekî jî, ti însankî wek mesela birakê Şano ji cemaet Ehl-i Sinne we Cema'a yî, ti êzîdatî û ti tişkî ji rêya êzîdatî û Tawisî Melek jî ti fêm nakî. Ji ber ku xîret di serê te de hebûa. Ê go nan dayî te dîsa kurd bû. Û ê go xwîna xwe jî li ber te dirijand dîsa kurd bû. Û ê go deriyê xwe ji te re vekirî dîsa kurd bû. Wexta go tu rabî wan kurdê welatparêz, bi wan kurdê xaîn û xwefiroş û kurdê DAIŞ'î, te hemiçka bi agirkî bişewtînê, bereketa Xwedê ne li te bê û dûrî Êzîdatî yî. Tu dûrî navê Tawisî Melekî. Ji ber ku em miletê Êzîdî ne miletkî nankor in. Em miletkî gelkî ew nanê ku em dixwin em li wî nanî xwedî derdikevin û em qedrê wî nanî zanin. Lê li vê derê tu însankî gelkî nankor derkevê însanê nankor dûrî navê Tawisî Melek e. Û zêdetir naxwazim tişkî di ji te re bêjim. Te fêm kiribê te fêm kir. Te fêm nekir jî ji xwe heta sibe min bêjin tu fêm nakî. Lê wexta xîret wexta li Şingalê qewimî gelek Kurda wexta te bazda bo qarwara te tilpişta xwe jî nemeyzand te bazda lê gelek Kurda jî hatin şer kirin xwîna xwe rijandin. Û ez hezara Êzîdiyê wek te bêxîret bi qurbana axa her cangorîkî kim ê ku ji Qamişlo û Nisêbînê hatî li serê çiyayê Şingalê şehîd ketî yan canê xwe dayî cangorî ketî. Heger zirreta xîretê di serê te de hebûa te ev şteqalî negot. Şerefa her kurdkî welatparêz şerefa min e. Namûsa her kurdkî welatparêz namûsa min e û ez wek êzîdî ez eslê Kurdistanê me. Ez koka Kurdistanê me, ez xwediyê wê axê me. Hek ez li ser wan neêşim û dilê min li ser wan neêşê, derdê wan derdê min e jî û birîna wan birîna min e jî û êşa wan êşa min e jî û ya min jî ya wan e. Ew kurdê xaîn Dijminatiyê ji wî kurdê welatparêz er dikin berî ku ji êzîdiyan re bikin. Ku hebikî xîret di serê te de hebûa, te yê bigota kurdê xaîn te na ku hemû kurd. Lê tu însankî ehmeq î zê çi te re bêjim. Birayê min li Nisêbînê jî qorocî hene û li Mêrdînê jî qorocî hene û li Amedê jî qorocî hene û li her devera qorocî hene. Qurbana çavê te. Ma ne ser xêrê got ne ji van qorocî û xayîn û xwefiroşê min ba. Ha niha ê wek her kere her kere bê ma çi ya. Wî jî ev şta xalî negot. Ez ê çixarek de vexwim. Birayê min belkî ne êzîdî ye jî ew deynê a bêz êzîdî me nizanim yanî ne herêkî ku werê navkî ji xwe re deynê bêz êzîdî me û bawer bikin êzîdî. Ji ber ku însanê xîreta Tawisî Melek û sirra Tawisî Melek pê re hebe birayê min ji însanê baş az nabê û nankor jî dernakevê. Vêce mixabin gelki nav me êzîdiya de bi nav êzîdî ne lê bi fikir neqişbendî ne. Bi fikir Ehl-i Sinne we Cema'a ne birayê min, ne êzî ne, exlaqê wan û fikrê wan û danûstandina wan û fi'lê wan û finasê wan. Hemiçik yanî yanî ne kêmiyê Ehl-i Sinne we Cema'a ne. Vêce bi nav, bi nav ew dibêjin ew êzîdî ne. Lê bi xwe nizanin ku dûrî êzîdatiyê ketine dûrî navê Tawusî Melek in. Soz bit soz bit êdî ez û Evdo nebin malik malik digel hevdu. Soz bê ez û Evdo nebin malik li gel hevdu. Wala ştegalîya te jî xweş e. Birayê min Kurdê welatparêz heme ez dayîne. Kurdê got bêjê ez Kurd im. Kurdê ku bi vî zimanî diştexilî û eşq Kurdistana xwe kî, eşq şervanê xwe kî û eşq Kurdê xîretkêş û welatparêz dikî heme ez dayîne. Ev kurdê qorocî, kurdê xaîn, kurdê xwefiroş, kurdê mît û kurdê ajan û kurdê sofîk berherin DNA xwe, DNA, test bikin. Hekir diyan qaçaxî bi dijmin re nekirî bes tişkî ji dinyayê fêm nakim. Xwîna kurda sedî sed di laşê wan de nameşe bira. Bêjîna ne ji bavê xwe ne. Diya wan xwe li ampûla sor daye. Gel qeza kiriye. Yaw birayê min qurbana çavê we. Yanî nikarin hûn bêjin miletê Nisêbîn cihê serhildanê ye bavê diya min. Ne yan yekî xayînkî Nisêbînî yan qoricîkî Nisêbînî wedît hûn bêjin miletê Nisêbînê. Miletê Nisêbînê miletkî gelkî xweragir e, miletkî gelkî welatparêz e. Ji cangoriyê wan bi hezara hene di ber Kurdistanê de. Ez vî tiştî neheq dibînim hûn ser Nisêbînê halo bêjin. Yanî Nisêbîn kelha berxwedanê ye birayê min, hûn çi bêjin? Şaşîtî gelkî mezin hûn vê ştexaliyê bêjin. Xwedê rast e birayê min 50-60 milyon gelkî şerm e ku bê welat in lê belê exlebiya wê bê welatiya me exlebiya wê ez nabê heme heme te dît bêtifaqî jî name de heye exlebiya wê hemiçik sûcê Mihyedîn e. Bi dîn û cinet û cehenemê dane şixulandin. Aynı paket. Birayê Hogir, rihê min o. Çavê min te anî ser wê yekê got min ew ştexalî gotin. Niha daniya, Exî e'tezir minnek we minel muşahidîn cemî'. Gotiye ez lêborîna xwe ji te û hemû guhdara temaşevana dikim. Belkî te gotina min şaş fêm kiriye. Wellahil ezîm nedeyne wellahil ezîm deyne bi Xwedayê me, bi Xwedayê dilovan. Abê bi Xwedê yanî xewna min e ku ez rojkê Kurdistanê bînim. Rast e em eslê Kurdistan in. Bes bi Xwedê lê belê bêtiriya Kurda bêtir ij yekî Siûdî kin ji yekî Êzîdî. Ev wexta ku te ev gotin daniya birayê min, ez ê pişta te bigirim. Berî niha jî em iştexilîn. Berî niha jî me ev tişt got. Sebeba wî Êzîdî, wî Ermenî, wî Aşûrî, wî Siryanî, wî Elewî çi ya? Nîvê Elewiya Elewî belkî 20 milyon in, eslê hemiçka Kurd e, nîvê Elewiya li Bakurê Kurdistanê dibêjin em Tirk in. Sebeb çi ye birayê min? Ji ber ku Kurdo bi navê Miho ferman li va qasa rakird. Kurdo bi navê Allahu Miho nanê me heram kirin, ava me heram kirin, xiyanetî li me kirin, jinê me ji malê me derêxistin û ferman li me rakirin. Lê birayê min, bi wê gotina ku te got, tu şaş î. Tu nikarê tu bêjî Kurd heme na. Biraderê me yî Kurd bi hezara hene ku dilê wan ji min û te bêtir li ser me tê şê. Heger Şingal li Rojava bûwa, bawer bike zarokê Rojava ê xwe bidana qelandin û nahiştin ku şerefa yekî Şingalî li eswaqên Axasa bê firotin. Wexta ku Şingalî, Şingaliyê ma, hatîn Rojava, miletê Rojava birayê min dikanê xwe vala kirin. Nan, av, xwarin dikana de nehiştin. Kirin pîkava û kirin monîka wek hûn dibêjin û hatin pêşiya Şingaliyê ma. Li vî alî wî alî sekinîn êz tiraş çavê wan dibarî. Wexta ku xortê Qamişlo li ser axa Şingalê canê xwe dan, vegerandin, laşê wan vegerandin, dayikê wan çû pêşiya wan û ji wan re lîlandin. Got ser axa pîroz zarokê me cangorî ketine. Vê cewxta ku hûn iştexilîn, bi zistêm biştexilin birayê min. Bi zanebûn biştexilin. Hûn zanibin hûn çi dibêjin. Ev ew gotina berî niha te gotî ne di xizmeta Êzîdatiyê de kar dike û ne di xizmeta Kurdê welatparêz de kar dike. Ew Kurdkî ku li xwe vegera hey dev ji Ehmed û Mihemed û Casim berdayî jî az bûyî tu dîsa wî wilo li qehrê rast dikê ku dîsa vegerê vegerê li ser xerabûna xwe. Ev aîltiye meaîltiye li xwe jî dikin li wan jî dikin. Ji ber ku tu xwediyê Kurdê welatparêz nine ji Êzîdiya pê ve. Tu xwediyê me Êzîdiya nine ji wî Kurdê welatparêz pê ve. Heger em li hev di xwedî dernekevin, dijminê me yek a. Dijminê me ew Kurdê xaîn in, ew Kurdê DAIŞî ne, ew Kurdê Îslamî ne, ew Kurdê qorocî ne, ew Kurdê mît in, ew Kurdê ajan in. Pêşî ev in dijminê me. Ne dewleta Tirkî û dewletê Ereboşka û Firs in birayê min. Gazin ji dijminê rastî nabê. Lê dijminê ji dijmin pîstir xayînê me ne. Ji bo we hemûya şev baş. Ser çavê min birakê Ferec oxira te xêrê be birayê min. Şeva te jî mînê xweş. Ez bi te û Şîxadî son dixwim careke dî. Na birayê min min û Şîxadî son nexwe qurbana çavê te sonda me bi Tawisî Melek e, sonda me bi cangoriyê me ye, bi Kurdistana me ye. Ne bi eşxasa ye qurbana çavê te qehreman bes ist. Birayê min hema tu çi bixwî bixwe vêce ma ez qeys textorê xwarinê me mê ma çi xweş e û çi ne baş e û çi baş e ji te re. Taliya şevê nexwe carê û serê te sax. Stimmt, nicht alle Kurden sind gleich. Wir alles Kurden haben vielleicht nicht gekämpft für Jesiden, aber wir haben auch damals mit Geld Birayê me belê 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 na na birayê me yê Kurd gelek jî li Şengalê canê xwe dan, gelka jê birîndar bûn qurbana çavê te. Û ê ku jê nehat jî wek te gotî alîkarî kirin Kurdê welatparêz birayê prîvat. Ez vî vî tiştî em wek miletê Êzîdî Miletê ku lê dûv Tawisî Melek em ji bîr nakin vî tiştî ne miletkî nankor in. Û ya di dûa jî hûn zarokê me ne birayê min. Yanî xwî nabê av. Em we ji bîr nakin. Yanî kengî qewet ki destê me de çêbû hingî ew qewetê ji we re jî bûye ne ji me tenê re. Warum hört man eigentlich seit Jahren nichts mehr von Partiya Karkerê Kurdistan? Ja, weil du am Schlafen bist, Lucia. Du schläfst, deswegen. Agirê min çawa bû? Ja, das hast du recht. Birayê prîvat min soz daye ku ez rastiyê bêjim ez nikarim yanî xwe ji Xwedê bikim û derewa bikim û bêbextiya û bêojdaniya bikim û xwe nankor bikim na birayê min. Niha kurdê me yê Rojava bi rastî jî yanî destê xwe deynim ser demîr û ojdanê xwe. Yanî dinyayê de Ma hurmeta min ji kurdê welatparêz li her çar parça de heye. Lê dinyayê de tu kurd û kurdê rojava nabînî. Ne ji Kurdistana xwe re û ne ji miletê xwe re û ne ji zimanê xwe re û ne ji hunera xwe re. Hunera kurdî li rojava hat parastin. Kultura kurdî exlebiya wê rojava hat parastin. Welew Hizba Be'es wilqasî te'dêlî li me kir û qebûl nakir ku em zimanê xwe biştalin, lê belê hunermend hunermendê herî mezin li Rojava derketin. Û ti cara jî em Kurd in ne kî ku çû bê Şamê û Mamê ji mala filankes û mala bêvankes ku di dema Ferensa wan de ji bona Sûrî şer kirin, Ku em dewletek îslamî xwazin û em ê şerê kafira bikin ew di nav wan de hatine windakirin. Di dema Selahedîn el Eyûbî de çûne wan dera zarokê Silhona. Em behsa wan nakin lê kurdê kurd aliyê Qamişlo û Amûdê û wan bi rastî jî yanî ti cara dev ji kurdatiya xwe bernedan û qedrê ma girtin birayê min camêra qedrê ma girt çima yekê xwe ji Xwedê bike. Lûzî, tu çima az bê vêca? Hê? Ka ji min re bêje, çima min bersiva te da tu çima az bê vêca? Ha va televîzyona min va û tê li min dinerê. Çima ez êm ser televîzyona wekî ez wilo şarze ma? Na ne ji te şarzetir im. Ma HPG kî ya? Ma YPG kî ya? Ma YPJ kî ya? Ma ev hemû çik ne pkk ne? Hê? Ma KJ kî ya? Ma ev kî ne hemû çik? Tu bê a min ji zû de min dengê Partiya Karkerê Kurdistan nekiriya. Ê tu nizanî wexta ku yekî ji te re got tu çima az bê? Çavê te maç kim ho ger hek hebikî giran bû ser te jî tu dîsa te te ew gotina xwe rast kir çavê te maç kim birayê min. Tu jî li me bibûre ku me gelkî giran kiribê ser te. Lê te ez az kirim zanê. Çavê te maç kim gelek sipas birakê min birakê hevin xem nake tiştik pê min e. Hol hola tawsî meleke birayê me. Belkî tips hast du für das Leben in Deutschland. Birayê min li Elmanya cihê xwendinê ye, cihê zanebûnê ye, cihê başî ye, cihê qencî ye. Elmanya her rê baş tê ber te. Elmanya rastî û heqîqeta her însanî derdixê. Te dît hin li welatê me hebûn, me got belkî cem Xwedê hatine lo. Wexta ku hatin Ewropa û Elmanya wan me rastiya û heqîqeta wan nas kir. Me dîtin însankî nêta dilê wan ne safî bû. Însankî faşil bû. Lê li welatê me qedirbiha bû, qedirgiran bû. Me qedir û qîmet jê re girt. Ne Elmanya ew xera kir. Elmanya heqîqeta wî derîxist şanî dinyayê de. Elmanya dibêje ev a rêya qenciyê ev a û rêya xerabiyê ev a. Ez ê hemû derfeta bidim te. Tu karê bibê textor, tu karê bibê mamosta, tu karê bibê mihendis, tu karê bibê her tişt di vê rêya başiyê de. Derfeta ji te re ye, tu karê bibê pîlot, tu karê bibê serokê Elmanya. Tu qenc bê û tu zane bê. Û ev rê jî rêya diziyê ya, rêya qumarê ya, rêya heşîş û erewînê ya, rêya xerabiyê ya, rêya nebaşiyê ya. Rêkê ji van rêya ji xwe re bineqîne. Qurbana çavê te. Tê rêkê ji wan rêya ji xwe re bineqînê yanî li Elmanya tê kujan rê ji xwe re bineqînê. Here xwendina xwe bike, here meselek û bixûfê xwe çêke birayê min ji xwe re pêş keve. Yanî tu çi meselekî li Elmanya çêkê, tiştê baş li Elmanya tu tarê karê tim û daîm di wî meselekî de xwe bilind bikî. Te fêm kir. Niha got tê bibê ê xaniya lê kê dibêjinê mewxa. Tê bibê amilkî adî ê mewxa, şixulkarkî normal. Lê piştî wê bi di sê sala tu karê maystêra xwe çêkê, macistêr bêjinê bi erebî. Tê bibê maystêr. Tê bilindtir bibî. Piştî wê maystêraya xwe tu karê mihendisiyê bixwînî herê ji xwe re stûdyan bikê. Sê çar sala tê herê çi bêjin unîverzîtê yan stûdiyên li vê derê dibêjinê nizanim cema barkim bêjinê cama nizanim li Sûrî Rojava bêjinê. Tê herê cama got te xelas kir tê bibê mihendis birayê min. Piştî mihendisiyê jî dikarî hê jî xwe bilind bikî. Yanî ev tiştê baş gelkî rê gelkî baş yanî tiştik nine ku Elmanya nedaye ber te Frage bira. An was glaubt Aleviten? Doch nicht an Muhammed oder nur aus Neugier und was sind die Unterschiede? Birayê me Elewî hinek ji wan dibêjin em etbaê Elî ne. Lê gelkî ji wan jî bi xwe hiseha ne. Dibêjin em Elewî ne em ne etbaê Elî bin Ebî Talib in. Ew ew ê govê Celdûv Elî dibêjin Elî Welîullah, Weliyê Allah a. Misilman ji Elewiyê azin çima azin çima abê wûn Elî di ber Mihemed re radikin ûn Elî bêtir ji Mihemed bêtir qedr ji ji Elî re digirin bêtir ji Mihemed. Ji ber wilo misilmanê sinî aciz in. Niha şîî jî li dûv Hesen û Husên in bêtir bi Hesen û Husên ve girêdayî ne. Vê ji ev elewiyê ku bi xwe hissehayîn gelk ji wan jî dibêjin dibê eslê me êzîdî ye. Çima dibê eslê me êzîdî ye? Ji ber ku pîr di nava elewiya de hene di nava îslamê de gotina pîr. Û însanê pîr di nava îslamê de nine birayê me pîr bes di nava ezdayiyetê de heye. Pîrê wan jî hê heta niha jî pîrê wan hene. Yanî tu li pîrê wan dimeyzînê yan tu lê dinerê eynî wek pîrê me êzîdî ya. Rihê wan spî, cerg û bergê wan spî li wan in û ew jî pîrê olî ne. Lê belê bi zorê ew jî misilman kirin lê wan rêk dij xwe re girt. Wan nebûn sunî. Niha misilmanê herî tehlûke di nava misilmantiyê de sunî ne. Kurd jî exlebiyan bûne sunî. Lê elewî miletkî zane derketin go na go mê xwe bi Elî ve bigirin ji ber go rêya Elî hebikî ih hebikî nermtir ji ya Mihemed e. Birakê Hesen El Hesen na na ez a jina go tu bi camêrî bers pirsê bike ez ê bi camêrî bersiva te bidim. Biraw lê go ne bi camêrî bê tu jî xwe az neke go min bersiva te da wek te. Die Aleviten glauben auch an Allah. Ha birayê min dibêjin bê ino baweriya wan bi Allah û Mihemed heye lê na bêtir ewa wan bi Elî ve ye lê belê gelkî ji wan vê taliyê dibê na bê eslê me em jî Êzîdî ne bilexes ev Kurdê Elewî û ev Tirkê go Elewî go bûne Tirk ew jî ji qehrê van Kurdiyê Kurdê Sinî bûn Tirk. Hel hunake delîl ali dîn li Êzîdî qebl Udey bun Misafir we şukran. Birayê min bi hezarê delîla heye. Çima delîl ne? Berî Şîxadî Laliş hebû, berî Şîxadî Pîr hebûn, berî Şîxadî Ezdayiyetî hebû, berî Şîxadî bi hezarê salan dibêjin Tawsî Melek bahweriya me hebû birayê min. Yanî Şîxadî bi 900 salê Şîxadî. Şîxadî însankî ilimdarek bû hatiye nav me. Heta niha jî Ê Êzîdiyê wek min mîsal neketine serê wî çîroka Şîxadî û hatina Şîxadî di nava Êzîdiya de hed û sed ji me re daniye û Êzîdî tert û bela kirine. Belkî ne wî jî kiribe, hinik bê wî kiriye, hinik bê ne wî kiriye û hinik bê alimkî dîn bû, hinik bê xweşkênandibû. Vêca êgo li dûv Şîxadî, camêrê Şîxadî ez naxwazim dev bavêjimê. Min demkê min got dixwazim zanibim a kî ya. Gelka ji van Êzîdiyên me yê Iraqê xwe az kirin. Çima xwe az kirin? Ji ber ku mesleheta wan, berjewendiyê wan di bin navê Şîxadî de heye. Ew ê li dûv Şîxadî, dixwazin Şîxadî di ser Tawusî Melek rê jî re bigirin û di ser Xwedê jî re bigirin, Şîxadî kin Xwedêk. Ji ber wilo jî ê wek min Êzîdiyê wek min rabûn ser xwe gotin wan got stop. Bisekinin. Û li hidûdê xwe we gelek sala we zêde avêt. We êzîdatî kiriya ticaret. Bi rastî jî kirine ticaret êzîdatî. Gelek tiştê xerîb ku kirine nav me êzîdiya ku elaqetê wan bi êzîdatiyê nin. Gelek qewlê wan ku gotinê erebî kirine navê. Gelek beytê wan û sebeqê wan ku gotinê ereba kirine nav gotinê me êzîdî ye. Ev di nav ê me de ninin. Ji bona fotoyê xwe û berjewendiyê xwe dan şixulandin û dan karkirin û heta vê kêlîkê jî hêdî hêdî vê cem miletê êzîdî jî bi xwe vegihê. Saya Xwedê û serê ê wek qehreman êzîdî ye, wek birakê Şano, birakê Dexîl û wan û gelek xortê me derketine, em nema qebûl dikin bira. Heta niha jî ticaret li ser Lalişa me tê kirin û ew ê got ticaret tê kirin hemiçik jî etbaê Şêxanî ne birayê min. Bes asas Êzîdiya hûnak. Also hat er recht kurdische Alawis und kurdischen Êzîdin sind fast gleich. Birayê prîvat prîvat. Mişkila ku bûne xedîkal dewlet dewletê dagirker ev şêx û melayê kurda şêx û melayê kurda bi pera qane kirin. Kirin kûçikê xwe heşa bi qurbana kûçika bin. Yanî xebera kûçik ketiye ser devê me Ez lêborîna xwe ji kûçika dixwazim, ku ziwan kim hevalê kûçika, lê belê wilo ketiye ser devê me. Kirine xulam û xulamok ji xwe re. Ji xwe re din şixulandin û ew berda nava dijmin û qedr û qîmet kî berda nava milet bibûrin û qedr û qîmet kî xwe ne li ser kêfa milet ava kirin. Ez ê meselakê ji we re bêjim birayê min. Em ê ji xwe re vêje kêlîkê bikenin. Piştî got ev ştexalî got. Got şêxek got mîrkî mîrkê misilmana yan emîrkê misilmana got got şêxî got got li filan welatî got camî ninin û alem nimêj nake û alem li dov rêya Allah naçê got here bê ma tu wî miletî nayne ser rêya Allah lo. Nimêj û îbadetê wan şanî wan bidin ta ji te ew jî bên ser rê. Got şêx jî kurk û ebayê xwe li xwe kir û hat nava wî miletî, ew miletê ku emîrê wan ew şandî navê. Got hatin te dît pere û zêr û zeger bi xwe re anîne bira û camîk mezin ava kir. Camîk mezin ava kirin, ti kes naçû camiyê, got yekî sofî tenê hebû, got çû camiyê. Got çû camiyê, got herro ew şêx û ê û ê sofî tenê li camiyê ne. Got ê sofî got şêxê min, got çiya kerem ke sofî, Got niha ez vê camiya te tije bikim. Çawa na? Ê got bi Xwedê Sofiyê delal ez şêx im û Emîr el Mu'minîn ez şandime vê derê. Destê min ji vê derê heta bi Yemenê û Misrê dirêj e. Got tu vê camiyê tije bikê tiştê got tu bixwazî ez ê ji te re bikim. Got soz, got bi soz. Ê got baş e. Roja di Sofî jî yekî wek Şêx Ehmed bû, bêaqil bû. Ket nava milet û tekbîr û Allahu Ekber û tekbîr û Allahu Ekber xelk lê hat hev çi ye xêr e çi bela te ya. Goya ma şêxek hatiye, şêxek hatiye vî welatê me, vî warê me, vî memleketê me. Goma şêxa, tu ji nûr û nezera wî û ji gotina devê wî tu têr nabê dua gol yekî bikî yek û yeka. Çi însanik rabê nanê ji destê yî bixwê dinyayê de nexweş nakevê. Tu qurtik av ji destê yî vexwê dinyayê de ti seqem û sir te nagirê. Hemiçka got bavo çi şêx e ka tem herin bê ma ev şêx çilo ne. Çûn hemiçek li camiyê rûniştin. Û li gotinê Şêx Hisan û Şêx jî dizanê çilo melaq in û çilo zanin aqlê milet bilîzin û aqlê milet bixapînin û ştexilî bi gotina xweş kurê min lawo li bi xêr hatin ser çava hatin eva rêya Allah eva nimêj e û îbadet e û cinet e û cehneme ye û nizanim çi ji wan re got û lo hebikî bi serê milet de çû lo hebikî qedr ji wî şêxî re çêbû. Xelkê jî her roja înê herin xetbê camî tijibê. Camî tijibê vêca alim jî elimîn şêx, qedr û qîmetê şêx jî çêbû, şêx jî ezimînin malê xwe. Her nîr û êvarê şêx li malkê mezûm e birayê min. Ji xwe karê wan e. Yanî ew rojkê jî xweşik nan li mala xwe naxwin hek bixwin jî ji malê xelkê dixwin. Alem pez ji wan re tînê, alem Tiştê baş ji wan re tînê bê mala şêx e û mala malê ye û nizanim çi. Ev karê wan bi 1400 sal gul û li miletê me jî kir. Govêde şêx jî çûye malkê ezimandina şêxê me û te jî biran û sifrî kutilk danîne ber şêx û şêx ketiye ser kutilkê qilê. Kutilkê qilê û tiji dihun. Şêxê me û te ket ser kutilka û bixwe û her bixwe. Rebbê kutilka di serê kutilka de leqand. Bû çaxê xutbê got herê xutbê bêjê milet jî hat camiyê ê şêx jî li pêşiya wan e û şêx jî zikê xwe ha halo nepixandiye birano bi kutilka wexta ku şêx li pêşiya wan nimêj kir. Nimêj kir biraw berî xwarina kutilka te dît xutbe bû. Wexta ku nimêj kir berî kutilka bixwê xutbe bû. Xutba vêca xutba piştî wê. Xutba berî wê min ji bîr kir ez ê wê ji we re bêjim. Xutbe bi wexta ku serê xwe danî û nimêj kir, ê sofî serê xwe rakir got Allahu Ekber, Allahu Ekber, milet got kuro sofî çi ye çi ye, got wexta we serê xwe danî we nedît şêx çilo kir, got na. Got şêx careke ser serê me re firî li dora camiyê fitilî û hatî ser cihê xwe danî hûn pê nehesan. Got şêx ket serê wan. Ê got milet xeşî me feqîr e. Got vice piştî wê bi heftîkê çû wê malê, malikê kutilk danê û şêx jî xwariya. Û zikê xwe tiji kiriye. Guha dîs pêşiya milet go tewandina go xwe tewand heşa tirr kir. Ê milet jî hisa tirra şêx kir. Ê hengî kutilk xwarina nema xwe tê de girê. Go milet go wî ev şêxê me tirr kir, vî go şêx tirr kir, vî go şêx tirr kir. Milet ji camiyê baz dan. Yek li camiyê nema. Dîsa bû heftiya di dîsa şêx û sofî tenê man birawo. Sofî got şêxê min xema nexwe çilo min milet anî ez ê dîsa milet vegerînim. Got bê Qur'ana min xwendî. Got ez rabûm bi firkê û ez ketim bi tirkê. Vêce birayê delal qurbana çavê we. Ev karê munafiqa ye. Tim û dayim ji malê xelkê xwarin, tim û dayim yekî gundîkî ku xwarinik xweş çêbikira, tim û dayim şêx yan mala yê gund ê bakirnayê bigota were mal a filan kesî xwarin çêkirî te ezimandî ser xwarinê. Cihê xweş ê wî bû. Ê dîtin milet jî bêaqil e, nezan e, ehmeq e. Got hema ber divê ehmeqiya xwe de bin em jî mê bixwin û vexwin. Û em ê kêf bikin û ji dijmin re jî xebat kirin. Xebera wan a dimeşî, gotina wan nav milet de dimeşî, birayê min alemê a qedrê gotina wan digirt, xwarina xweşiya wan bû, jinka xweşikiya wan bû wek tim û dayim ji we re bêjim, te fêm kir. Niha got herê pirsikê ji melakî, şêxî bikê pirsikî ne bi dilê wî, tê hingê rastiya qûna wî nas bikê. Lê heta tu kolê wî û tu destî îman şikê ser serê xwe kî dey nakê te. Lê kengî te pirsik jê kir şev baş birakê Mihemed Xelîl ya û qurbana çavê we de navê wî Mihemedî ser xwe rakin û namnî kurdî li xwe kin. Qehreman العرب يقولون ان اليزيدية هي انحرفات عن دين الإسلام عدي بن مسافر هو أمير أموي معروف ومشهور لدى المسلمين ولاهده حول العشائر الكردية في تلك المنطقة العيد لديه لو تلاحظ يقولون برای من چه بێ چه بێ برای من لێ ئەم نەلدوف شیخادینە باوێ دیا منو. نە نها مشتر got. Em ne li dûv Şîxadê em dûr Tawusî Melek in birayê min. Pêxember li cem e Êzîdiya ninin, Nebî li cem e Êzîdiya ninin. Lê ew ê got Şîxadî ji xwe re kirîn kar, ji xwe re kirîn ticaret bi ser serê Êzîdiya wek mesela Şêx û Melayê Misilmana bi ser serê me jî lîstin. Lê em şiyar bûn. Em şiyar bûn em qebûl nakin. Lê tiştêk baş hima ez ê bêjim şêxê me û dîndarê me Kêmasî yanî destê xwe dirêjî namûsa me nakir lo. Destê xwe dirêjî keramet û şerefa me nakirin. Rast e ji me xwarin û bi eqlê me jî lîstin. Hurmeta min ji şêx û pîrê camê re heye, ji di navê camê re heye. Ji ber wilo jî hene yanî yê camêr jî da me gelkin di navê camêr şêx û pîrê camêr da me de hene em hemûçka bagirkî naşewtînin gelka jî jî malê êzîdiya naxwest a got pera naxwazin a got bes em ê karê xwe bikin em ê xêra xwe bidin em ê başiyê bikin lê hebûn ev îsabek di nav me de heye niha meclisa rûhanî îsabek ji wê îsabê ye. Mîrê Êzîdiya jî nava wê îsabê de ye birayê min. Gelek qewal û feqîr jî li wê îsabê ve girêdayî ne. Ev hemiçik tacir bûn li ser serê me. Ez ê meselekê vêce cemê Êzîdiya bêjim. Polîsa malê hatiye li vê derê sekiniye. Ez ê pişt li xatirê xwe ji we bixwazim. A xalo aw raş min vedê a. Yanî tu hê jî di layfê de yî. Newlo ronayî car. Newlo na. Te bêriya min kiriye. Qewal hatin cem me, vê cem Êzîdiyê Sûrî jî wek Kurdê me yî, Êzîdiyê Rojava jî wek Kurdê Rojava, em zû fi'l û finasê wan hisehan. Li cem me qewal hebûn Tawisê digerînin, tawis jî zimbolik me Êzîdiya ye. Êzîdiyê ku werê dora wê tawisê xêra xwe dî. Ew xêr jî çêj lalişê re û vê jî ev mafyayê ku dibêjim di nava xwe de wê xêrê hemiçkî bela dikin. Xêr û xêratê ku tê lalişê birayê min her odek lalişê dane bi ticaret. Çiyekî ku herê ziyaretê ê pera bidê kirine ticaret qurbana çavê we. Vêce ev jî qewal jî a li gundê Êzîdiya digerehan û ew tawis dibirin û ê bihatina li def û şibabê bidana ji Êzîdiya re û Êzîdiya jî ê biçûna li dora wê tawisê bûna kom pera bidana wê tawisê biavêtina berê wan qewala jî ê pera Bikirina berîka xwe biçûna li hev di behr bikirina birayê min ji xwe re xerc bikirina. Wê bihatine nav me êzîdî Sûrî ê bi gotina zarokê xwe neşînin dibistana, dibistan guneha, herama, xwendin guneha, xwendinê yekî kifir dike û zarokê wan hemiçik mamoste bûn û raid bûn û eqîd bûn di dewleta de. Te fêm kir e hal û henekê xwe bi me kirin. Elmuhim vêca malaz jî çû dorê. Yekî li cem me hebû ez navê nabêjim. Feqîrî bû li Sûrî. Yanî bi rastî jî miletê Rojava em gelkî feqîr bûn ji aliyê madî ve ji aliyê pere ve. Heta yekî zengîn li da me de hebû hezarî feqîr bûn. Vêca çû ber Tawisê got xêra xwe deynê min diyê qewal gotiye got xêra şîxadî mîsal ez ê bê 50 euro danî. Got ka xêra xwe ji bona Tawisê Melek jî bida, dîsa pêncê danî. Xêra xwe ji bona Şerfedîn jî bida, dîsa pêncê danî. Ê mêrik jî ket ber fêhêtiyê, feqîro danî, danî, danî heta tişk di berîkê de nema. Ê nema ê xwarina malê û xwarina zaroka ji ku dê bînê? Pere pêr neman feqîro. Ew jî soresor jê tê qeherê, xwîhdan di serê wî re tavêjê, perê xwe tev de danîne wê derê. Ew qewalê ku wilo digotiye xêr û xêr û xêr û xêr û xêr û bi destê wî girtibû nehiştê herê. Birawo Bakir wî qewalî. Ev rastî ye ne derew a, bi şerefa em rastî bêjim. Bakir qewal got, qewal got, çe got ka were ez digotinê me bi terhan ez ê ji te re bêjim. Ê qewal hat got xêr e, got qewal ez ê tişkî ji te re bêjim sond bixwe tu naqeherê û tu dey nakê û tu ji ti kesî re nabêjê. Got na na ez sond dixwim ji ti kesî re nabêjim û naqeherim û dey nakim. Got de ka bi vê tawisê sond bixwe. Got bi vê tawisê ez sond dixwim ez dey nakim û ez nabêjim. Got wa qewal got çi ya? Heşê dûrî rûyê wa got hima ez bi xwe di jina te nim. Ê qewal birayê me agir bi qulê bêvlê wî û guhê wî re avêtino. Û qewal qeherî ê sond xwariye çênabê dê jî bike û çênabê bêjê jî. Te fêm kir. Vêce qewal wilo bê miet bû alem hatin dorê qewal, birayê qewal, bavê qewal çi bela te ye tu çima azî tu çima qeherî. Got birayê min sotin nayê gotin. Yanî min sond xwariye ez nikarim bêjim. Çavê we maç kin birano û şeva we bînê xweş û ez hêvî kim we demek xweş û beş baş û geş We bi min re derbas kir. Heta siba yan di sibetan bibîn. Wextê me çilo çêbê em ê ji we re live-a çêkin li ser youtube. Şikir ji Xwedê milatê me jî baştir bûye û çiqa bir çê baştir dibê. Em hêvî kin hûn rûpela me birayê min. Ez ji Qamişlo me birayê min. Ez bi xwe ji Qamişlo me lê niha li Elmanya me nêzîkî bajarê Oldenburgê me. Ez hêvî kim hûn rûpela min birayê min ecab bikin ûn abonîyen bikin ûn parve bikin. Çavê we maç dikim û ez hêvî kim şevbêrek xweş me bi hev re derbas kiribê. Silav û rêzê min ji bona we û bijî Kurd û bijî Kurdistan û hol hola Tawisî Meleke. Şev baş birano û xwişkê hêja û hevalê hêja.